jî got. Xwedê Teala ev tişt got. Gotiye çi? La tettexîzû îlaheyn isneynî. Di îlaha ji xwe re negirin. Di îlaha qebûl nekin. Di îlaha qebûl nekin. Naxwe innema huwe îlahun wahîdun. Îlahekî wey tenê heye. Îlah mana çi ye? Yanî ê ku em emr û fermanê wî qebûl bikin. Te emr û fermanê kê te qebûl kir te wî kire îlah ji xwe re. Êdî Xwedê Teala dibê îlahê we îlahekî bi tenê ye ku ez im, Allah im. La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îlah nînin, yanî ji Allah pê ve yê ku emr û fermana li we bike û hûn jî emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî hûn li xwe qebûl bikin kes nîne ji Allah pê ve. Wexta ku hûn Hûn bê em ê Allah jî bikine îlah ji xwe re. Em ê di tişna de biya Allah bikin û di tişna de jî em ê biya serok û mezin û pêşîvanê xwe bikin ê dunyewî, serokê dewleta xwe, serokê eşîr û qebîla xwe em ê biya wa jî bikin, patronê şirketa te bê çi ye, midûrê mekteba te, qomutanê qereqola te yanî bê çi ye. Ji xêrî Allah te emr û fermanê kê te ew jî li xwe qebûl kir, tu wî dikê îlah ji xwe re. Haydê xwe Teala dibê di îlaha qebûl nekin ji xwe re. Îlahê wa innema huwe îlahun wahidun, îlahê wa îlahekî bi tenê ye. Yanî çima xwe Teala dibê di xaliqa çênekin? Lewra kes dawa di xaliqa nake. Kes ti însanî negotiye xaliq, xaliqê erd û asîman e ji xeyrî Allah hineke dî jî hene. Kafir xaliqiyeta Allah nadine ti kesî dî. Xaliqiyeta Allah înkar nakin. Lê belê îlehtiyê û rebbîtiyê înkar dikin. Îlehtiyê û rebbîtiyê ji xeyrî Allah ew didine hineke din jî. Weke çi? Pêxember di ayeteke dinê de Xwe Teala dibêje çi wele în seeltehum heger tu ji van kafira bipirsî men xeleqe semawatî wel erz ma kê erd û asîman xuliqandine leyeqûlunne Allah wê bibêjin Allah wa xuliqandiye. Mesele kafir digel ku vî tiştî îqrar dikin jî dîsa Xwe Teala ji wan re dibê hûn kafir in. Bi vê qebûlkirina xaliqiyetê bi tenê nabine misliman, nabine bawermend. Tu di ayeteke dinê de dibêjî, tu ji wan bipirsî ma kî baranê dibarênê? Wê bibêjin Allah dibarênê. Kî vê geyayê û dexlê û şînayiyê şîn dike? Bêjin Allah şîn dike. Kî rizqê we ji ezmana dibarênê? Wê bê Allah dibarênê. Mesela van qat tişta qebûl dikin. Lê belê îlahtiyê qebûl nakin. Ji xeyrî Allah îlah ne din. Îlah çi ya? Ê ku emir bike, ferman bike, qanûna çêke. Dawa teslîmiyetê bike, bê ji min re jî hûn ê teslîm bibin. Weke Firewnê Misrê nedigot ez xaliqê we me. Dawa ke wilo nekiriya, ew bi xwe jî zanê ku ew ne xaliq a, ew jî ji dê û bavekî çêbûya û hineka wî çêkiriya. Firewn digot çi? Digot ya eyyuhel mele'u ma elimtu lekum min ilahin gayrî. Ey Giregirê saraya min ê dewletê wezîr û ê di bin destê min de. Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim, ez nizanim ku ji we re ji min pê ve îlahine weyî din hebin. Yanî ji min pê ve ti îlahê weyî din nînin. Di ayeteke dinê de digot, behsa Xwe Teala behsa wî dike, Firewn ji qewmê xwe re digot, Ena Rabbukumul A'la, Ez Rabbê we yî herî bilind im. Veya ku Firewn digot ez îlahê we me, ez Rabbê we me. Yanî mana wî çi bû? Bi çi maneyê Firewn çi qesd dikir? Yanî ez îlahê we me, yanî ez ê emr û fermanan we bikim. Ez ê qanûn û nîzama ser serê we çêkim. Hûn ê îtaet û teslîmiyetê ji emr û fermanê min re hûn ê bikin. Hûn ê ne ji Rabbê Mûsa re bikin. Digot ya Mûsa, digot Rabbê te bila ji ezmanan re bê. Ew yonetîma asîmana Îşê ka îşê asîmana destê wî de ya, lê yonetima bajarê Misrê jî destê min de ya. Yanî yonetima asîmana bike şev bike bi ro esir Rebbê te ya. Baranê bibarênê, berfê bibarênê, roj herê werê, stêrk derkevin dernekevin, bahar bê zistan bê havîn, payîz, evana di destê Rebbê te de ya. Rebbê te bila li va îşa mêzinê. Lê Îlahê Misrê, Rebbê Misrê jî ez im. Yanî miletê Misrê, yonetima wan a, hevsarê wan a, dîroksonê wan bin destê min de ya. Bê min berê wa da çi esil ez im. Min çi li wa serbest kir, min çi yasax kir, min got rabin, rabin, got min got rûnin, rûnin, min çi kir esil ez im. Haydê Xwe Teala dibê di îlaha negirin ji xwe re. Îlahê wa îlahekî bi tenê ya, innema huwe îlahun wahidun got Allah a. Filah û Yehûdî wa ji xeyrê Allah îbadet ji kê re dikirin? Kî kiribûna Rebbê xwe? Alimê xwe, keşayê xwe, rahibê xwe ew kiribûna Rebbê xwe. Xwedê Teala dibêje îttexezû ehbarhum we ruhbanhum erbaben min dûnîllahî wel mesîhe ibne Meryem we ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden. Dibê va filah û Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, ruhbanê xwe ji xeyrî Allah ji xwe re kirina Reb û Mesîhê kurê Meryem jî Hezretî Îsa ew jî kirina Rebbê xwe û hal û hal emr û ferman wan nehatibû kirin îlla ku îbadet ji Allah tenê re bikin. Êdî Ediyê kurê Hatem ew jî pêşîvanekî filaha bû, hatibû ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku misliman bibe. Pêxemberê me wexta ku vê ayetê jê re dixwînê dibê filaha û Yehûdiya alimê xwe kirine Reb ji xwe re. Êdî Edî got ya Resûlê Xwedê got me îbadet ji Reb ji alimê xwe re got me nekirîbû, me nekiriye û pane vaya ayet wilo dibêje ka çawa çêdibe. Êdî Pêxember aleyhîsselatu wesselam jê re îzah kir, jê re da fêhmkirin. Got ma wexta ku alimê we tiştine heramê Xwedê, tiştê ku Xwedê heram kiribûn li we helal dikirin ma we qebûl nedikir, we biya wan nedikir? Got belê me biya wa dikir. Got îdî tiştine ku Xwedê helal kiribûn îdî wa li we heram dikir. Helalê Xwedê jî îdî alimê we ji we re digot heram a û we jî ew we qebûl dikir. Got ma we qebûl nedikir? Got belê. Ha got îbadet ev a. Yanî Edî çi fêm kiribû ji îbadetê? Got ku qey îbadetî la te herê cem bisekinê û tu xwe bitewênê û serê xwe dênê erdê tu secde bibê. Wî ji îbadetkirinê ya tenê fêm dikir. Îdî got me wilo nekiribû. Rast a. Ti filah û yehûdî neçibûne cem alimê xwe secde nebûbûn. Wa digot qey îbadetî la secdekirin e û tu herê cemê tu secde bibê. Îdî tu wa jî digot me wilo nekiriya. Îdî xwe Pêxember aleyhîsselatu wesselam got îbadet ne ew e illa tu jê re secde bibê. Wexta ku tiştekî ku Xwedê heram kirî Yek rabe li te helal bikî û tu jî dibê temam ez ê me cih. Eva ew ew wî xwe kira Reb wate ku tu jî biya wê bike te jê re îbadet kiriya. Tiştekî ku îdî Xwedê helal kiriya ew heram bike û tu jî tu qebûl bike eva ew dawa Rebbîtiyê dike weke Firewnê Misrê ku got ez Rebbê we me û ku te jî te qebûl kir te îbadet jê re kir tu wî Reb ji xwe re qebûl dikê. Ê de ka niha mêzênin. Îdî em vê ayetê Van ayeta em li zemanê xwe yem carî bikin, em qiyas bikin. Hanê hazir, dewletê dinyayê hemû bi yek carî. Em dev jî Ewropayê va dewletê kafiran berdin. Dewletê got bê miletê wê mislimana ê Rojhilata Navîn ê Ortadoxiyê. Dewletê wa hemû Hinek bê em komunîzm in, hinek bê em sosyalîzm in, hinek bê em layîqliq in, hinek bê em demokrasî ne. Avana çi kirine? Qanûna Rebûl'alemîn şerîeta Xwedê ev Quran hillandine, rakirine, yasax kirine, henekê xwe pê dikin, red dikin, înkar dikin û çûne Qanûnê Ewropayê, layîqliq, komunîzm, demokrasî ev qanûnê Ewropayê anîne nav xwe de û wana bi miletê xwe ev sed sala, 200 sala, 150 sala bi miletê xwe didine tetbîqkirin, didine bi cih anîn. Dibêjin çi? Di va demokrasî û layîqliqa de divê hakimiyet ji milet re ye. Yanî milet çi qerar da, milet çi xwest bila weke milet bê. Navê ka Rebbê me çi li me helal kiriye, çi li me heram kiriye, çi serbest kiriye, çi yasax kiriye em wê namêzênin. Ê di va qanûnê beşerî de, qanûnê layîqliqê, demokrasiyê, komunîzmiyê, bilxusûs di vê qanûna dawî dawî ku va çend salê dawiyê bela bûye dibe Îstanbul Sozleşme, Sozleşma Stenbolê, got dewletê Ewropayê qanûn û nîzamek li ser malbatê, li ser jin û mêr û zarok û pîreka, li ser aîlê, li ser malbatê qanûnek çêkirin, hazir kirin û anîn ev qanûn li welatê mislimana li Stenbolê bi mislimana kirine serê wan de û bi wa dane îmzekirin, bi wa dane tetbîqkirin. Di wa qanûna de Tişta ku Xwedê helal kiriye ew yasax dikin, tişta ku Xwedê serbest kiriye ew yasax dikin û tişta ku Xwedê yasax kiriye ew êdî serbest dikin. Ava ew dawa Rabbîtiyê dikin. Wextê ku êdî em jî qebûl bikin em bi heyra anayasa bê ev li gorî yasayê ev heq ji min re heye. Ev hate qebûl kir. Ya Xwedê ew heq nedaye te lê tu dibê wala vê yasayê heq daye min. Nexwe. Te ji wê yasayê re, ji xwediyê wê yasayê re weke ku tu îbadet dikî. Em mînakekê bidin ji bo ku werê fêmê.